Dike evîn. Belê ji xwe kampanya ku wekî rêxistina jin ji bona azadiya fîzîkî ya Rêbertî ku 2022 hate destpêkirin, di hundirê wê kampanya de em bêjin rêze çalakî hatin hazirkirin û li gorî wê jî em bêjin xebatekî berfireh ji bona azadiya fîzîkî ya Rêbertî hate meşandin. Armanc ew bû ku em hîn bêhtir Felsefa netewa demokratîk çawa di nava civakê de hîn bêhtir bidin nasîn, tevahî gel bi hev re bi aşîtî û bi aramî û demokrasî bi hev re jiyan kirin. Di sedsala 21emîn de wekî ku Rêber Apo dibêje ev sedsal sedsala em bêjin azadiya jin e wê di vê sedsalê de gelek şoreş û serhildanên bi pêşengtiyan jinan bên pêşketin yanî bên lidarxistin. Bi vê armancê hîn bêhtir Em dikarin bêjin Bakur Rojhilatê Sûrî qadê şoreşa jin ev yek em dikarin bêjin hate avakirin bi fikr û felsefeya Rêber Apo ku Rêber Apo çawa ronkayî da ser tarîtiya jin û hîn bêhtir jin di tevahî qadên jiyanê de xwe perwerde kir, xwe birêxistin kir û bo nimûne sîstema ku li qadên şoreşa jin hate avakirin bo nimûne ku çawa li ser vê felsefeya netewa demokratîk em bêjin bi pêşengtiya jinan tevahî gelên herêmên tê perwerdekirin, sîstema wê tê avakirin, rêxistinbûyîna wê berfireh dibe û li beramberî tevahî em bêjin êrîş û şerên taybet çawa li ber xwe dide. Di hundirê paradîgma netewa demokratîk de ya ku Rêbertî dibêje. Ji bona wê jî helbet armancê me derecayekê de ku wekî şoreşa jin, wekî rêxistina jin xebatê me di derecayekê de ji bona azadiya fîzîkî ya Rêbertî ye. Ji bona wê jî di sala 2022 de me kampanyek ragihand. Di hundirê vê kampanyayê de jî em bêjin wekî jin em çawa karibin pêşengtiya vê kampanyayê ji bona azadiya fîzîkî ya Rêbertî bikin. Di hundirê vê kampanyayê de him îmze, îmzeyên ku em bêjin jinan îmze dikir ku hejmarekî bi hezaran îmze hatin komkirin. Di alîkî din de jî em bêjin nameyên ku zarok ji bo Rêbertî çêbikin. Ev name em bêjin di asta herêma Cizîrê de, herêma Fûratê de, Efrîn, Şehba, Heleb û tevahî em dikarin bêjin di asta Bakur Rojhilatê Sûrî de zarokan di hundirê vê kampanyayê de dest bi nivîsandina nama ji Rêbertî kir. Ji bona wê jî heta astekê name hatin komkirin. Hejmarekî mezin em dikarin bêjin nêzî 12,000 name ku zarokan bi hestên xwe, bi ruhê xwe, bi fikrê xwe, hezkirina xwe ku çawa Rêbertî nas dikir bi gelek em bêjin rêbazên xweşik bi zimanekî ku zimanê dayikê nû fêr dibin ev wateyekî xwe yî mezin bû rastî jî ji bo me. Ji bona wê jî wan zarokan ku çawa di her aliyekî de resmekî ku çêkirine xwestinin dilekî û em bêjin baskekî ji serokatî re çêkin yan jî gulekî li kêleka nameya xwe çêbikin. Zarokan zarokên ku nivîsandinin gelek bi îbdaekî hezkirinekî tê diyarkirin, bi hezkirinekî mezin ji serokatî re nivîsandinin. Ji bona wê jî hestên ku zaroka nivîsandin me xwest ji ber ku me pir hewl dan da ku hevdîtin bi Rêbertî re çêbibe û di nava van hevdîtinan de bê gotin ku zarokên Rojava, zarokên Bakur Rojhilatê Sûrî bi Kurdên û Erebên xwe, Tirkmanên heyî, pêkhateyên ku li Bakur Rojhilatê Sûrî de jiyan dikin, van zaroka bi ewqase hezkirin name çêkirinin. Lê belê heta niha hevdîtin çênebûye. Ji bo wê jî me nexwest ev hezkirin û girêdana zarokan ji serokatî re wilo yanî bê jibîrkirin. Me xwest em bikin pirtûk. Rastî jî em wekî rêxistina Jin Kongra Star ev demekî dirêj e ku em li ser kar û xebat didin meşandin heta ku niha jî me kir wekî pirtûkekê û ev pirtûk encamên em bêjin hest û rihên zarokan ji bo Rêbertî çêkiribûn. Em dikarin vê pirtûkê li tevahî dibistanan, li tevahî saziyan, li tevahî em bêjin xelkên Bakur Rojhilatê Sûrî belav bikin ji ber ku ev hestên zaroka ji bo Rêbertî ye. Zarokên pêşeroj ê ku li ser em bêjin minhacê wekhevî, azadî, demokrasî tên perwerdekirin. Zarokên ku em bêjin. Ji bona aşîtiyê çawa jiyan bikin, zarokên ku nifşên pêşeroj çawa di hundirê civakekî azad de mezin bibin, di hundirê em bêjin civakekî demokras çawa pêşengtiyê bikin û mezin bibin, taybet bi fikrên serokatî ku dibêje azadî ji zaroktî dest pê dike. Ji bona wê jî me jî ji zaroktî dest pê kir. Me xwest ku em van hestan bi rêbertiya xwe re parve bikin bi armanca ku Hîn bêhtir hevdîtinekî ku bi serokatî re çêbibe, em bêjin ev pirtûk hestên zarokan ku ji te re nivîsandibû rêberê min. Ji bona wê jî me wekî Kongra Star niha hejmarekî 500 pirtûk derxist. Taybet me got em li van zarokên ku nivîsandinin em li malbatên wan belav bikin, em li wan zarokan, li wan dibistanên wan belav bikin. Û di em bêjin di her dibistanekê de hestên van zaroka hebe. Zarok van hestan bi xwe bixwînin, van nivîsandinan bixwînin, girêdana zarok û rêbertî bi hev re bibînin. Ji bona wê jî me xwest yanî em vê yanî armanca me ew bû ku rastî jî neyê wendakirin, neyê tunekirin. Ji ber ku zarokekî li ser felsefeya netewa demokratîk tê mezinkirin û bi rihê vê felsefeyê xwe perwerde dike û mezin dibe ji bona ku jiyanekî wekhev bi zarokekî em bêjin pêşerojê bidin avakirin. Rastî armanca me jî ew bû ku rastî ew jî wekî em bêjin rêzeçalakiyê me ku me dest pê kiribû em çawa hîn bêhtir vê yekê bidin belavkirin. Armanc ew e ku em fikra felsefa netewa demokratîk çawa bi civakê jî bidin belavkirin. Ji bona wê jî îro encamê wê derket me kir pirtûk û ev pirtûk jî bi kesên ku dîtin bi hezkirin ew kirin. Em spasiya her kesê her zarokekî ku bi eşq û em bêjin hezkirinekî mezin ev name nivîsandin. Spas ji bo her zarokekî. Spas ji bo komîta amadekariya Kongra Star taybet ku bi wan nameyan re yek yek mijûl bûn û yek yek çêkirin, sefandin, anîn cem hevdu û bi rojan li ser vê pirtûkê xebitîn heta ku kirin pirtûk. Ji bona wê jî em hêvîdar in ji zarok û malbatê me yê pêşerojê re ku zarokê xwe bi vê felsefeyê hîn bêhtir mezin bikin, perwerde bikin ta ku bibin pêşengên civaka xwe, ta ku bibin pêşengê şoreşa xwe, ta ku bibin pisporên vê civakê li ser netewa demokratîk. Ji xwe bi vê kampanya de ku cardin 74 welatên cîhanê dest pê kirin, em jî wekî Rêxistina Jin Kongra Star careke din piştgirtî û kampanya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî me dest pê kir. Ji bo navê jî em dikarin bêjin ev jî wekî rêza çalakiyê me ku di hundirê wê de. Daxwazê me her tim ew e ku bêdengiya cîhanê li beramberî tecrîda li ser Rêbertî bi dawî bibe. Êdî dem dema azadiya fîzîkî ya Rêbertî ye. Êdî dem ket ku 12,000 name ji zarokên biçûk yên Rojava hatin nivîsandin ji bo Rêbertî. Mafekî rewa ye ku ev name, ev hest, ev pirtûk bikê Rêbertî. Dibe ku hevdîtin bi Rêbertiya me re bê çêkirin. Bi milyona gel, zarok, dayik, jin, bav, pîr, kal hezkirinên hezkirina xwe ji Rêbertî re pêşkêş dikin. Dibe ku niha jî em bêjin tecrîda girankirî ya li ser Rêbertî û ku tevahî dewletên komploger ye ku destê wan di vê komplê de hebe, em şermezar dikin û em rexne dikin bêdengiya wan û em dibêjin dem dema em bêjin azadiya fîzîkî ya Rêbertî ye. Ji ber ku sedsala 21emîn sedsala ku zarok bi felsefeya netewa demokratîk ji xwe re ronahiyekê dibîne û ji xwe re wekî nimûnakî mezin dibîne. Ji bona wê jî, ji bona van zarokan, ji bona vî gelî, ji bona van dayikan, ji bona tevahî milyonan ku hezkirî û girêdana vî miletî bi rêbertî heye, dibe ku hevdîtin bi rêberê me re bê çêkirin. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.